Navê me Aîşe Sîdo ye. Wek Kordonasiyona Yekîtiyên Jinên Êzîdî Efrînê zate sê sal nîvî me ne em Şehba dimînin. Îro sisî heştan bîranîna fermana Şengalê em bîr tînin, em bejna xwe li ber hemî şehîda ditewînin. Em fikir û felsefa Rêber Apo, Serok Apo jî silav dikin û wek jina Êzîdî, wek miletê Êzîdî em dibên miletê Êzîdî ê yekemîn ola yekemîn li ser vê axê jiyan kirê. Destpêkê hemî ol û netew di hemî netewan di bin fikr û felsefa Zati Zerdeşt de, ola Êzdî de li ser vê axê jiyan dikirin. Ema mixabin bi hatina olan wek tê nasîn Rojhilata Navîn zatî çavkaniya olan e. Ola jî ji vir de dest pê kiriye. Hemî ol jî wek ola Êzdî dîroka ola Êzdî de hemî olan xwe ser vê olê bi rêxistin kirine, fikra wê, felsefa wan, hedareta wan, seqafeta wan hatiye dizîn, hemî ola jî ser wê xwe bi rêxistin kirin. Ema mixabin li vê dawiyê jî ji destpêka çêkirina dewletan û pirkirina olan li ser vê axê tim hêriş li ser miletê Êzdî hatine çêkirin. 74 ferman li serê miletê Êzdî hatine rakirin. Sisî heştan 2004 fermana bi êş û û a hovene a DAIŞ pêk anî, piştgiriya wê dewleta Tirkiyê dikir û mixabin hemî dewlet jî vêdeng man. Rojekî pirî bi êş e. Dema em dibên fermana Şengalê belkî bûyerê din ber çavê me re derbas nebû. Ema Şengal pir bi êş em dibînin belkî ber çavê me re bû. Û di qirnê 21an de gorey ciyan gîb dîmiqratiyê ban dike. Hemî dewlet bi navê dîmiqratiyê, navê wekhevî, navê parastina olan mixabin kes lê xwedî derneket. Rojekî pirî bi êş bû. Hêza DAIŞ berge miletê Şengalê jî miletê Êzîdî jî tim ji ber fermana xwe parastiye, ji acê rêxistinê de hinekî zeîf mane, xwe bi rêxistin çitonî bi rêxistin siyasetê ve nêzîk nedikirin. Belkî tirsekî wan tim ji siyasetê hebû. Ji ber wê ve jî me dî bi çitonî Şengal dagir kirin. Hemî jinê me, zarokê me komkujî pêk anîn. Rojekî pirî bi êş e. Dema em dibên Şengal bi rastî hinekî însan yanê miletê wek miletê Êzîdî dilê wan dêşe û hên berdewamkirina wê jî di Efrînê de jî berdewam kirin. Yanê di Şengalê tenê de nema bi hezaran 6-7 hezar jinî me hatin revandin, hatin sûka hatin firotan, goştê zaroka bi dayika hatin xwarandan, dayikê mezin ê emrê wan temenê emrê wan mezin bergi dev ji vê olê bernedan miletê Êzîdî me got hezarî salan emrê wan hezarî salan e tim ola xwe parastine, çanda xwe parastine, seqafeta xwe parastine. Û hemî seqafeta Rojhilata Navîn jî zati ji dest wan de dest pê kiriye. Hemî hate dizîn ema dîsa jî xweparastibûn. Ji ber wê ve ew dayikê di mezinî teslîmkarî qebûl nekirinê. Gotiye em dev ji vê olê bi hezarî salan me ber nedaye, em ê ber nedin. Ew dayikna li pêş çavê alemê giştî di hundir qefesa de hatin şewitandin. Yanî êşa mezin însan bi xaşit qefesa de hat şewitandin. Ev dayikê temenê wan, emrê wan bi temenê mezin ê ma çi zenbê wan bû? Em dibînin ê ola wan, emrê wan di 3000 sal in azad in. Ema civaka Êzîdî tim desteser kirine, tim pelçiqandine. Dema miletê Şengalê jî ev fermana bi ser de hatiye, yanê tiştê pirî hoveney bi êş bi ser wan de hat. Bi hezaran zarok hên hindan e. Zarokê me fêrî ola DAIŞ dikin. Rastî em zarokna Dema em înqaz dikin, em xelas dikin hêza qesedê ketê Reqa û Der'a ew zarokina xelas kirinê arta mêjiyê wan hatiye şiştin. Ji ber wê ve em dibên zikê wan wê tenê hênik nebû. Bi hezaran miletê me derkete çiya. Di çiya de jî xwestin hên fermanekî qîrkirinê û kid wir de vê nan, vê av werin fetisandin û werin kuştin. Bi rastî jî bi dehan hatin kuştin însanê mezin. Emrê wan mezin, kal, pîr, zarokê biçûk ê tehmûl nekirinê germahavînê ev vê mihê de ye. Yanê miha heştan miha tewrî germî û zexta havînê di vê mihê de ye. Di wa çiya de vê nan û vê av zarok bi dihan mirin. Xwest wê fermanê hên berdewam bike. Hetanî roja hîro hên axa Şengalê û başûrê Iqlîmê Kurdistanê tê topbarankirin, belkî Êzdî di wir de ne. Êzdî belav bûne, hema her yek di ciyekî de mane, hinekî vegerine ser axa Şengalê, bedî aramî çêbê hinek mane, dixwazin hên wan jî di wir de qîr bikin û deriyê Ewropa li pêşiya wan vekin, deriyê goçberiyê li pêşiya wan vekin. Wê tenê zikê wan hênik nebû. Dema hêza parastina gel YPK û YPJ û YCSTARê û gerîla bangwaziya wan çûnê, şervanê azadiyê ew înqaz kirinê, di wir de DAIŞ hinekî hate şikestin, ev li xaşiya dewleta Tirkiyê newt. Em nixwekan bêjin dewleta Tirkiyê berpirsiyar e, na, hemî dewletên navnetewî, dewletê Ewropa, Umam Mutehîdê gî bêdeng man. Ji ber wê ve dewleta Tirkiyê zikê xwe li wir hênik nebû, kesî jî pêşiya wî negirt, hêrişekî ji wê hovetir hêrişa Efrînê kir. Di Efrînê de jî cihê me yî pîroz, cihê Êzdiyayî pîroz hemî mezarê me xera kirin, gundê me yî Êzdiya gî xera kirin, gî tişt ê yekemîn navenda Êzîdiya hate tobarankirin di hundir Efrînê de rûxandin, mezarê me gî rûxandin, ola îslametî li ser wan ferz dikin sê sal nîv in. Berg dewleta Tirkiyê dema diketê digot ez şerê YPKê dikim, YPJê dikim, pkk, pkk di Efrînê de şerê wan dikim. Temam û hinek hêzî kurdî jî teve bixabin tevle dewleta Tirkiyê destgî destê dewleta Tirkiyê girtin wek enekesê ew jî vê re derbasî Efrînê bûn wan jî şerê me kir ema mixabin di hundir Efrînê de ka dewrê wan çi bû? Di hemî gundê me êzdiyana ka camiya digirin. Em ne dijî camiyan in. Em ne dijî fikra îslamî ne. Fikra îslamî temam ew fikra wan e bila xwe pê di gundê îslama de zoti berê camî hene. Ema di gundê me yê êzdîya de bi taybet. Hege wan dibên em alîkariya naka dengê Tirkiyê ber dengê xwe bilind dike û enekesê jî dibê êzdî aram jiyan dikin. Em zext li ser êzîdiya tune di hundir Efrînê de. Ew tişt ne do rast e. Em dibînin agahiyê me jê hene û em dibîsin roje ne agahiyê me ji Efrînê hene di gundê me yê Êzidî de wek gundê Baflûnê hemî miletê wê Êzidî ye. Qestelê hemî gundê wê Êzidî ye. Basûfan hemî gundê wê Êzidî ye. Feqîra hemî gundê wê miletê wê miletê wê Êzidî ye. Ema di hundir Baflûnê de divistana zaroka a tê de dielimînê zimanê dayikê. Berg miletê Êzîdî zimanê dayikê pir ji wan pêwîst e. Lenî qewlê me, duayê me, dirûziyê me bi kurdî ne. Bi erebî yanî bi erebî Quran bi erebî erê ema wê li ser miletê me fer dikin. Xêr e gelo win dibêjin Êzdî aram jiyan dikin. Ev camî di va gunda de çêbîne ola îslametî ber wan dielmînin. Xêr e qubekê ji miletê Êzîdî re di wir de çênakin. Eva çi di hundir Efrînê de diqewime? Ne texîrekî dîmografî ye, ne ê çandî ye, ne ê seqafetî ye, ne ê olî ye, ne dixwazin seqafeta ola Êzdî ji binê de rakin. Heger rast e, hûn destekê didine miletê Êzdî di hundir Efrînê de, em bi sedî caran dibîsin dewleta Tirkiyê û hemî kurdê me li wê derê piştgiriya dewleta Tirkiyê dikin. Em nikan bên kurd giştî, kurdê me giştî di wê derê de û miletê Êzîdî ew rojane di qîrkirinê re derbas dibin. Erê qîrkirina reş top û teyare û tiving û şûr e, ema qirkirina spî fermana spî berdewam dike. Ew zarok, ew jin, jinan cilê reş li wan dikin fêrî ola ê qebûl neke jî girtin. Pêşiya wan e têne girtin, têne xetfandin. Bi dehan jinê me hê ne diyar in, hatine girtin, hatine xetfandin. Gelo kanî azadiya vî miletî? Dema fikr û felsefa Rêber Apo derdikeve, dibe ev seqafet, ev çand gereke hinda nebe, em derfetê pêdine vî miletî, ev koka kurdiyetê ye. Ev fikir ne tê qebûlkirin. Zatî 21 sal ew rêber di binê zexta dewleta Tirkiyê di hundir zîndanê de jiyan dike, dev ji vê fikrê berg bernade, rojene ew şervanê azadiyê ê vê fikrê ji ber vê fikrê ve fikra vê diparêzin û hemî deverê xwe Kurdistanê dibê em ê biparêzin, hêdî bes e ji dagirgeriyê re, hêdî bes e ji bindestiya Kurdistanê re, ew jî rojene çayê me yî azad têne tûbarankirin. Çi avşîn dibe, çi heftenîn dibe, çi hemî çay pê me yî azad. Roje ne, ew jî zarokê me ne. Ev zarokê di çiya de, di çay azad de şer dikin, zarokê zati miletê kurd in, miletê êzîdî ne. Te got miletê kurd dîrek tu dibê, te got miletê êzîdî dîrek tu dibê koka kurdan. Yanî ev zarok jî zarokê me ne dixwazin wan jî ji kokê de rakin, fikra êzîdiyetiyê rakin dixwazin zati ew dihesibînin miletê kurd heke bingeha wan êzidiyetî ye, esasa wan êzidiyetî ye, êzidiyetiyê qir bikin wê hemî jî zati wê zû werin qirkirin. Ê wek miletê êzîdî qerar istandiye. Di bin fikr û felsefa Rêber Apo de azadiya xwe diye. Di vê fikrê de azadiya bi taybet jin. Jinê di vêr qîrkirine em dibên ev şerê ciyanê sêyemîn e. Yanî wek em miletê êzdî em dibên şerê ciyanê sêyemîn e li me li Rojhilata Navîn qewimiye ema ê temenê giran jî dayê miletê êzîdî ye. Ê temenê di qurnê bîstê yeka de tiştê nehatiye qebûlkirin, ne ne demîr ne exlaq, şerekî vê exlaq û vê demîr û vê ûjdan bû, ema ê bi serê jina êzdî bi taybet hatiye, ne exlaq tê heye, ne însanetî tê heye, ne ol qebûl dikin, ne netew qebûl dikin, ne mirovayî qebûl dike. Ema xêr e gelo jiyan vêdeng maye. Xêr e heta naka ew însanê va tişta, va kiryara di hundir Şengalê de pêk anî û di Efrînê de berdewam dike, xêr e hesab ji wan netê xwestin. Em zanin wek bajarê Belcîka û Holenda Cuneyset qebûl kirin û erê kirin. Ema kanî ên berdewam e, ev heft sal in berdewam e, ka dengê wan kanî? Ka dengê mafê mirovan kanî va dewletê jiyanî vêdeng manê? Mena xwe çi dide? Dide hemî destek dikin ev ol qir bibe, ev milet qir bibe, di êzdiyetê de kurdêtê qir bikin. Morala jinê bişkênin, quweta jinê, hêza jinê ji fikra azad girtiyê, di fikr û felsefa Rêber Apo de jinê xwe bi rêxistin kiriyê, pêşengtiyê ji vê şoreşê re dike, şoreşa Va di heşt sal in di hundir Rojhilata Navîn de jina Kurd rastî pêşengtî kiriye. Ev hêza hovene, hêza DAIŞ a hemî kiryara bi serê mileta tîne, a şûr rakiriye mileta bi zora şûr dixe bin bandora îslamiya muteterif, kî li hemberê sekinî? Jina me Kurd. Ê dixwazin di va qîrkirina jinê xêr bi zêde ye, dixwazin ew quweta jinê, ew îrada jina Kurd di jina Êzdî de Pûç bikin berge tirseke di jina hundir dilê jina kurd de jî çêbikin, îrada wê jî bişkînin. Ema em dibên mixabin ew ew pûç derketin. Ew vala derketin. Ji wan re mixabin ne ji me re. Ew vala derketin hember va kiryarê têne meşandin. Jina kurd û jina êzdî qerara xwe estandiye wê tewr wê şerê Serkeftî wê ê destkefti bi dest xwe xistinê jina Kurd bû li hember DAIŞ. Terora alemê giştî, alem gi dibîne, ew terora alem gi hesaba jêr dike. Dewletê Ewropa li hember wan dilê wan, miletê Ewropa dilê wan li hember vê hêzê diqete, jina Kurd hîro bi hemî morala xwe li hember wan şer dike û şikand û hêza DAIŞ têk çû, ema li hemberê xweşiya dewleta Tirkiyê neyê û hevkarê wê jî netê. Em jî wek miletê Êzîdî, rastê em li Şehba dimînin, Ema em dengê hundir Efrînê ne. Em dengê jinê Êzîdiyê Şengalê ne. Em dengê miletê Êzîdî li ku dibe bila bibe, em ê ti carî his nekin va întîhakatê bi heqê miletê Êzîdî dibin. Çi di Efrînê de dibe çi Şengalê dibe. Zatî miletê Şengalê de jî, miletê Şengalê jî ba'dî vê kiryarê, ba'dî vê fermanê fikra azad derbasî nav wan bû. Hemî YPK û YPJ û gerîla û YCSTARê derbasî nav wan bûn. Ew fikir nas kirin, zanîn xelasiya xwe di bin vê sîwanê de, di bin vê fikrê de. Ew jî hîro heft sal in rêveberiya xwe xweser îlan kirine û dibê em ê dev ji rêveberiya xwe xweser bernedin. Em ê xwe xwe biparêzin. Bergedîn 2004 çû hêza pêşmerge. Eceb hew ew qerar ji ku istandin ew pêşmerge dema ji ber DAIŞ miletê Êzdî devê DAIŞ de hiştiye li ber şûr hiştiye û kişiyanê. Ew ne ji xwe serê kişiyan. Ew zarokê Kurd in. Pêşmerge hemî zarokê Kurd in. Zarokê miletê Kurd û Êzîdî ne. Kiryarek hate estandin, biryarek hate estandin hewa hemî bikişên. Û heta hêza Iraqê di bin ala Iraqê de mixabin. Di bin ala Iraqê de bê ez dewlet im. Û heft sal in şerê Şengalê dike dibê gerek Şengal di bin bandora min de be. Gerek ez ez vegerim Şengalê di bin parastina min de be. Mixabin û li ku min 2004. Dema zaroka goştê zaroka bi dayika xwarin danê dema zarok hatinê şewitandin ev ne miletê Iraqê bûn. Ne di bin ala Iraqê de bû. Her dayikekê çar pênc zarokê xwe anda kirine. Keçik maye malbata wî tev de tune ye. Dayik maye malbata wî gî qir bûye. Li ku bûn? Ema naka jî dîsa di nav hev de beya peyama datînin cakî di Şengalê vegerinin ber ve fermanê bibin. Em li ku dibin bila em bibin em dev ji ola xwe bernedin ol her em hemî çûne û em li Êzîdxanê jî xwedî derkevin. Em li miletê Şengalê xwedî derkevin. Hîro rabûne ser linga sekinîne ba'dî hezarî salan ferman û qîrkirin û talankirin rabûne hîro li ser lingê xwe sekinîne dibê em axa xwe teslîmî kesî nakin em ê çi û piştgiriya wan bikin. Û ji bangaziya me ji dewletê navnetewî û mafê mirovan û Umam Mutehîdê hinekî guhê xwe ji miletê Êzîdxanê re vekin, miletê Êzîdî re vekin. Hêdî bes e. Hêdî bes e. Em derfetê nadin hêdi mile jina Êzîdî were xetandin û kuştin û namûsa me were talankirin.